مازن ناتور اکتر سوریه پارێزگەها دەرعا. مازن ناتور یەک جوان هونەرمەندانە کە هەلوەستاوان یا دژی رێژیمە ئەسەد ئەشکەرە بوو و سندێکەیە هونەرمەندên سووریەیە سەر برێژیمێڤە دو وەختێ خۆدە بریارە دەرخستناویدایە. کەسایەتێکە ویە دیار هەبوو هەموو ڕۆلên ku tê de lîstinە bi taybetî drameya Cewahir Buqat Dawjî. Mezin Natur ji Dubeyî mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî ser ekranê Rûdawê. gelekî spas. Spas, min di çend rojên derbasûyî de te li ser torên civakî dît ku tu bi zimanê Kurdî diaxivî. Ji min re behs bike ev ezmûn çawa bû, çawa tu fêrî zimanê Kurdî bûyî. Silav ji bo hemû temaşevanên kanala we ya birûmet. Berî her tiştî ez li hemû mirovatiyê û li birayên me yên Kurd û her mirovekî Sûrî her wiha her mirovekî Ereb ku dibin hikûmê wê rejîma ji navçûyî jiyan kiribe yan pê bihîstibe pîroz dikim. Ez rûxandina vî zalimî li wan pîroz dikim. Her wiha berbangan û ya azadiyê li wan pîroz be. Ez çawa hînî zimanê Kurdî bûm, min gelek heval ji Qamişlo û ji birayên me yên Kurd li Dîmeşqê hene. Min cejnên Newrozê bi wan re pîroz dikir. Ji bo min demsala şahiyê bû. Dema ku min kêf û xweşî li ser rûyê birayên me yên Kurd didît. Dema ku min awayê aheng, cejnê, folklor, ziman dît. Dansên wan dema min ev didît kêfxweş û bextewar dibûm. û ez fêr dibûm gava ez ji mirovekî din hez bikim di vê rêzê li çanda wî bigirim. Meraqa min biçûk û hewl bidim fêrî ziman bibim. Mixabin min ew qas baş jê negirtiye lê ez hinek caran hewl didim. Ka em guftûgoyeke Kurd bi zimanê Kurdî bikin. Yalla. Slav. Slav. Başim. Ez başim. Tu çawayî? Ez jî başim, spas. Zimanê Kurdî xweş e? Gelek xweş e. Ez ya zimanê Kurdî hez dikim. Gelekî xweş diaxivî. Peyama te ji bo cemawerê Kurd çi ye birêz Mezin? Ez wa hez dikim و بهافرا امولات ava bikin. Dest xweş. Gelekî spas. Em her bi Kurdî berdewam bikin yan bi Erebî? Destûrê bide min ku ez bi Erebî bipeyvim. Ez dixwazim her tiştî bi Kurdî bibêjim lê ev sînorên min in. Bizna Xwedê di rojên pêş de hûnê zimanê Kurdî bi temamî hîn bibin û em ê gotûbêj û hefeyvînekê bikin ku hemû bi zimanê Kurdî bin. Bi îzna Xwedê di rojên pêş de li Sûriyeya nû divê hemû pêkhateyên Sûriyê fêrî çand û zimanên birayên xwe yên li welatê xwe bibin. Ez hez dikim ku ev yek ji bo beşek ji xwendekarên Sûriyayê pêwîst e ku xwendevan bi zimanê birayên xwe yên Kurd biaxivin. Ji ber ku ew bira û şirîkên wan in li vî welatî. û wek gomin bi zimanê Kurdî got êdî dema avakirina welatê me ye. Avakirina welatekî bi keviran nabe. Bi avakirina baweriyê, evîndariyê, pevguhertina zanînê tê avakirin. Bi îzna Xwedê di rojên pê de piştî ku me ew bend û sînorên ku me ji hev cuda kiribûn bi mebesta parçekirinê û li ser bingeha siyaseta kolonyalîst ya parçe bike û birêve bibe şikandin, divê em hevdû bêhtir nas bikin. Niha birêz Mezin, tu ji Kurdan re di serdema nû de di Sûriya nû de çi dixwazî? Weke tu dizanî Kurd bi giştî ji mafê neteweyî bêparman e, ji mafê çandî heta mafê hînbûna bi zimanê Kurdî di serdema Esed de. Ez şahidim li ser vê yekê. Ez bûm şahid û ev rastî bû li ser erdê jî bû. Birayên me yên Kurd bi zorê nasnameyek an belgeyek werdigirt ku hemwelatîbûna wî piştrast bike. Ji ber vê yekê hest bi nearamiyê dikir. Hest bi bindestî û neheqiyê dikir. Min ev tişt didî. Lê mixabin kes nikarîbû tiştekî bike. Ez ji bo xwişk û birayên xwe yên Kurd
حەزکردن و پێشدەبرنێ دخوازم ئەس هێوی دکم و ئەم هەفبەشێن ڕاستەقینە وڵاتێکی دەبن و دخۆشی و نەخۆشییان دەمە کۆم بکەن وڵاتێک لەسەر ڕێزگرتنێ و حەزکردنێ بێ ئاواکردن وڵاتێک و شاهی و کولتورامە کۆم بکە بینە پێشیا چاوێن خۆک و کۆمەکە فولکلۆریژی دەرعا لەگەڵ خوشک و براین کورد بجەژنا نەورۆزێرە القامشلۆ حەسەکێ و گوندەوارێن شامێ بەشداری شاهیە بکە بینە پێشیا چاوێ خوا و کۆمەکە کوردیش باکوور و ڕۆژهەلات و ناوەڕاستە وەڵێت بێجهێ هەری دووریە باشوورێ وڵات و دیلانان پێشکەش بکە ئەف پەیوەندیە مرۆڤی چقاسی حەزکردنێ چێ دکە بنگەها سیاسەتە ڕێژیما بەرێ پارچە بکە و بڕێڤە ببە سینۆر دناوبەرە پێکهاتەیەن سووریەدا چێکرد بوو ji بۆ وا بندەست بکە ji بۆ کوێ گرێدانا نیشتیمانی نەهێلا ئەرێ دسەردەما بێدا divê سەرکردایەتی و هەموو سووری فێم بکن و دچارەنویسێدا ئەو هەفبەشن di avakirinê de hevbeşin di paşerojê de hevbeşin ev jî ji bo paşeroja zarokên we ji bo jiyana wan ku ev hêvî dikin ku di lûtkeya geşedan aramî hevbeşî û mirovatiyê de gelo hûn geşbînin bi rêzmezin dîtina we ji bo paşeroja Sûriyê çi ye ez ji heştê kanûnê ve wek îngilîz dibêjin ez bi kêf û şahî li ser ewran difirim û ez yek kêliyekê jî guman nakim ku Sûriyeya ku were dê gelekî çêtir be hemû pêkhateyê Sûriyê derseka cuda her pêkhateyekê li gorî xwe wergirt ku li ser rûyê erdê ti kes dîtibe û dîtine ku dijminê wan yê rasteqîne kî ye kî di nav me de dijiyan û dijminê me bû û gelo kî zengîniya me de dizî kî me cuda dikir kî sitem li me dikir kî û kî û kî ev çû niha nema serdema bê dê bibe xwedî rêveberiyeka baştir û Sûrî rênadin ku rewşa din a neheqî û paşguhxistinê careka din çê bibe pêkhateyek li ser hesabeyeka din derkeve êdî ev yek nayê bihîstin bawer dikim ku her serkirdayetiya aqilmend ku were Sûriyê dê pêşî li vê dersê fam bike lê divê hemû gelê Sûriyê beşdarî vê siyasetê bibe yanî hemû pêkhateyên civaka Sûriyê bi hev re biryara çarenivîsa xwe bidin dê beşdarbûn hebe û tu dûrketin jî dê peyda nebe باشە وەکە هونەرمەند ڕۆلا we çi dibe ez bawerim rola huner û dramayê rola stranê di civakan de roleka serkirdayetiye di arastekirina nêrînê bo hezkirina niştiman de ji bo ku êşên niştiman bêne naskirin û drama dikare êşên rasteqîne ku welat ji ber dinalin nîşan bide eger huner neynika milletan be huner berî heştê kanûnê neynikeka nezelal û nerast bû ku nikarî bû ti derdekî ji derdê Sûriyan derxeholê huner di serdema rejîmê de tenê ji bo derbazkirina demên xweş bû û ji bo kuweyekê nîşan bidin ku demokrasî û azadiya derbirînê li cem me heye lê bi awayekî sînordar ku ti ziyaneka xwe li ti kesî neke tenê wê wêneyê bide ku civakeka demokrata û azadî li cem heye lê di rastiyê de tu caran nûnertiya gelê Sûriyê nedikir min di jiyana xwe de nedîtiye ku kesayetiyeka Kurd di dramayeka Sûriyayê de hebe çima min tu caran straneka Kurdî li ser ekranên televizyona Sûrî nedît ji ber çi min di jiyana xwe de komeka folklorî nedît ku ji Qamişlo Hesekê Heleb Efrînê yan Şamê bê û bi cilê xwe yê folklorî bistirê û dîlanan bike û xweşiyê bixe dilê her kesî
بەرۆڤاژی وێ هەبوو. هەرێمان جودابوون هەبوو. دقۆناغا بێدە divê pêdaçûn bi hunerê û sendîkaya hunermendan were kirin. Nirxandin ji çêkirina berhema dramayê re bêkirin. Divê çerxa berhemanînê ji aliyê kesên ku zilamên rejîmê ne û wekî berhemhênerên dramayê hatine nixumandin neyê birêvebirin. تەبی کۆ هەن ناوێن باڵکێش دە هونەر و درامەیە سووری دە کەسایەتێن کورد بوون وەکە عەبدوڕەحمان ئالارەشی، تەلحەت حەمدی، مونا واسف و خالد تاجاژی. دراستیدا لیستە دوور و درێژە ji ber ku gelek hunermend hene ku bi eslê xwe Kurdin û rola xwe ya serekî di geşbûna dramaya Sûrî de hebû. Hûn vê yekê çawa dinirxînin. بەری هەر تشتی تەناوێ کۆمەک هەڤالên min anîzmên. Hevalê min yê yekem hunermendê Kurd Telhat Hemdiye. Ew mirovekî rêzdar bi hurmet bû. Bi hemû wateya peyvê zilam bû. Hevalê min ê din Abdurrahman Alareşî rehma Xwedê lê be, ez û wî di çar rêzefîlman de lîstin. Rêzefîlma Cewahir wî rola bavê min gerand. Ev hunermend ji aliyê nirxê xwe yê hunerî bi hebûna xwe ya mêranî û hem jî bi hêrsa xwe bêmînake. Tu caran kes şûna wî nagire ji ber ku her tim rastgo û rast bû û rastî diparast. Ez li vir pesn nadim. Ew çûne dinyaya heq lê bi Xwedê ev gotinek rast e. Hunermendê mezin Xalid Taca di qonaxên dawîn ê jiyana xwe de rastî çewsandin û neheqiyê hat. Heta ku çi ser dilovaniya xwe. Xwedê rehma xwe lê bike. Di dramaya Sûrî de mafên xwe digirtin. Ev stêrkên ku we behs kiribûn lê em daxwaz dikin ku di çerxa bê a berhema dramatîk de berhema Kurdî ya resin yanî bi zimanê Kurdî hebe û jêrnivîs jê re bê çêkirin. û ev berhem wekî berhemeka Sûrî ku ji Sûriyê derketiye wek berhemeka dramaya Sûrî were wergerandin. Bîne ber çavê xwe ku berhemeka drama ya Asûrî, Suryanî, Türkmenî her kes nasnameya xwe eşkere dike. Çima na? Ji xwe li Kanadayê binêre. Welatê mezin yê cîhanê ye ku xelk ji regeznameyên cuda lê dijîn. Amerîka jî ev dewleta zilhêz û mezin ku rêz li hemû çandan digire. Ev welatên zilhêzin mane rêzên mirovan digirin. Gelek spas ji bo te stêrkê Sûrî bi rêzmazin Natûr ji bo vê derfetê ji Dubey û mêvanê me bûyî. Gelek spas. Şükran. Gelek spas serçava.